Dem baş temaşevan û bînerê Rojava TV em dest bi xelikek nû dikin ji bernameya Jîngeha Me. Di xelika îro de em ê behsa hazirtiyê mûsimê çandiniyê bikin û him jî amadekirina komîteyên awarte bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevan û bînerê Rojava TV anha di mêvan li gel me ne, ew jî Rêzdar Nafe Ne'moyê, Hevserokê Yekîtiya Cotkarên Bajarê Qamişlo û him jî Rêzdar Hisên Mihemedê, Hevserokê Beşê Agirkujiyê yê Bajarê Qamişlo ê Îtfaiya Bajarê Qamişlo. Rêzdar Hisên tu bi xêrê hatî, Rêzdar Nafe tu bi xêrê hatî. Belê spas. Em jî xêr hatina we dixwazin. Sax bî. Em jî xêr hatina we dikin. Gelek spas ji bona we. Em jî gelekî kêfxweş in ku hûn îro mêvanê me ne. Him jî xeleka me îro girêdayî rewşa mûsimê çandiniyê ye. Tê zanîn di van dema de mûsim nêzîk bûye. Gelek derase, gelek patoz dirin nava zada lê hîn ez bawer dikim li devera me hîn çinîn çênebûye. Heger çêbûbe jî yek heba li gelek cihên biçûk û biçûk em bêjin çêbûye ew jî yê ku bêtir ceh e. Belê rêzdar careke din em xêrhatina we dikin lê destpêkê ez werim ba te rêzdar Nafe Nemo em behsa rewşa mûsim bikin mûsimê çinîna zada anha him li devera me em bêjin nêzîk bûye çinîna zada bi taybet ceh lê li gorî hûn dişopînin cînin hene hatine çinîn ya na? Serî de em spasiya qenata Rojava dikin ku ev derfet da me em dengê xwe bigihêne cotkarê xwe jî kê û hemû muzareyê xwe jî û em dejna we jî pîroz dikin dejna we yî eydê. Ev demeke ji xwe yanî tiştekî ne nû e meselê duya duya wexta de em meseleya komîta şopandinê çêdibe wek ji Yekîtiya Cotkara û ji beşê belediyê haya meselê çandinî em şopênin meselê mûsim. Ama rastî jî nihakê meselê mûsim îsal cudayî salî çûyî ya. Netîca û got baran baş hat, baran gelek hat. Ama niha li cem me bajarê Qamişlo hê çandî çê nebûwa. Teke teka li bajarê xwar em bînê xeta Piştî xeta da. Ew jî ce çê tê çinîn. Yanî gorî agahiyê me diginê de baş e tê qutkirin jî berhemê wê baş e. Ama wê weke gorî em şopênin Qamişlo hinekî wê donkê ji ber ku netîca zurfê cew û baran wana wê hinekî biaxirê. Belê Rêzar hûn jî wek Yekîtiya Cotkara him jî tu jî hevserokê wê yê. Li gorî we şopand rewşa baranî hebû, baran hat li deverê lewra hebekî bi wir diçû çinîna zada. Sebeb jî ev bû. Li devera me bêtir ceh pir e, genim pir e li gorî hûn dişopînin. Em niha werin mentiqa xeta diha genim bêhtir e. Mesela genim bêhtirê xwe tê çayê mesela zirûfê çawa cewa erda wê tebîeta erda wê jî ce genim bêhtir tê çandinî. Ama em her xeta bin diha re aliyê mesela bêjin Til Hemîs, Til Koçer wa ew cel wa da tê çinîn. Netîca erda wê yani û baranê wilo zêde jî jêr na mesela dixwazê baranê dixwazê genim wilo zêde ne li wir e. Tê erda wê reş e jî. Li wir zêde genim ne nacih e ama bêhtir giranî dine ser ca. Dema we şopand bêtir li devera me û li deverê din we rewş çawa dît yanî ceh û genimê devera bêtir firkê bêtir bi tofê û kîjan baş bû? Yani îsal bi rastî jî kê te lê nayênê derê û wela ev meselê avî ya wela ev bej a. Netîca baran bû. Baran bi rastî baş xweş hat. Ama ê avî baştir e ê bej a. Rewşa ê avî bikê û nekê wê ne weke ye. Sema dibû meselen guhdanî bêhtir tê de çêbû. Baştir ji ê Beja. Him jî di milekî din de jî baran hat. Carna jê gelek cotkar em diçûn li gel wana digot barana pir jî bandorek neyînî jî carna jê li zada dike. Li gorî we dît we şopand jî nexweşî hebûn bi taybet em bêjin devera Qamişlo û gundewarê wê. Ew rast e barana zêde mesela xeta deha de axa sor wana zêde nara jî. Ji bo wê jî sada çê dibe. Her mesela genim rizê xas e niha weke rewşa niha kê mesela bilind bûa mesela teyrok bê baran lê were bidê erdê wê kambax bê. Û nexweşî newa nexweşiyê hebûn jî kê. Ev me gorî meseleyê zîraetê yanî şopandin em bêhtir karê beşê zîraetê bû meseleyê nexweşiya wa wa şopandin hebû jî. Ema wa jî gorî me his kir muhalecet kirin yanî. Rêzdar Hisên em werin li gel te beşê agirkujiyê, beşê îtfaiyê bi taybet dijî rêveberê wî li bajarê Qamişlo û him jî komîteyên awarte hene. Komîteyên awarte gelek sazî jî cihê xwe di nav de digirin ji bona parastina wan zada bikin wek wan zeviya bikin. Lê hazirtiyê we çi ne? Ez dixwazim hazirtiyê komîteya we nas bikim him jî komîteya awarte jî û him jî beşê wê îtfaiyê. Niha ême wek beşê îtfaiyê rastî timî navê îtfaiye timî di rewşa awarte de ye. Timî divê hazir bê 24 saeta yanî hem mûsim jî bê û hem ne mûsim jî bê timî hazir e. Minawbat in 24 saeta. Taban beşne me jî hebûn di hundir wê wek şehredariya sabit me di wir de ava kiribû wek mînak em bêjin Amûdê, Terbespiyê, Çelaxa, Girkêlegê, Dêrik, Tirkoçer û Tilhemîs. Ev na timî sabit îtfaiyê me 24 saeta li şehredariyê dirazan li wir bûn. Vê cî niha ku mûsim hat rastiyê licnek weke em bêjin ya awarte çêbû. Îtîhad ya belediyata û şehredariya Qamişlo û şehredariyê dî jî tê de hazir bûn. Mînak wek trafîkê em bêjin, wek asayîşê em bêjin, wek ya yekîtiya cotyaran bêjin, ya zîraa. Yanî gelek tê de wek licnekê tê de hat şeklandin. Her yek û barê ku hat ser wî na gor karê ku ew dike. Yanî kar ana hevbeş e. A, kar weke bê weke xelekê bi hevdû ve girêdaye, her yek ji me weke bê karê tê ser ê ê bişopênê. Ê me weke tfayê me neqşek derxist. Ew neqiş jî di wextê mûsim de nêzîk ne dûr ê bela bibin ew itfaiyê me neyê sabit ev ê ku derkevin nuqatan bêjinê de. Ew ê jî ê derkevin nuqatê xwe. Teban ser gelek ragihandina jî bela bû. Numarê wa reqemê wa yê telîfonê hemê dirya WhatsApp re bê ji ber rewşa telîfona em zanin bê çilo li cem me ke weke mintîqê me. Ji bo wilo ê weke bê xwedê nekê ey tişt derket mubaşer karibin bi van nuqata re biştexlin ê nêzîk ji bo karibê go bitefênê. Yanî em bêjin ana li hemê bajaran, li hemî deveran ne tenê bajarê Qamişlo, bajarên din jî yê girêdayî wê û yê nêzîkî wê îtfaiyê we hene. Her bajarek çend îtfaî hene û li gorî nerîna we wê têrê bike ya na? Gor neriya me têrê nakê de lê gor îmkaniyat û derfetê destê me de wek bê ev nane. Li aliyê Amûdê sê îtfaî li wir hene. Li aliyê Qamişlo heşt îtfaî lê hene. Aliyê Terbespiyê çar îtfaî li wir in. Taban nuxta ku ez dibê aliyê Terbespiyê weke bê li wê dê sabit aliyê Tirmarûf heye, li aliyê Belediya Meşoqê heye û di do li Belediya Terbespiyê bi xwe dimêne. Li Çelaxe jî do hene. Li Girkê Legê yek e û li aliyê Dêrikê ew jî sê îtfaî li wir in. Û aliyê Tilhemîs îtfaîk bû û li aliyê Tirkoçer jî îtfaîk bû. Û rewşa her du mintîqê ku ez niha ez dibêjim jî wek bê her kes zanê bes tensîqek neqebêne me û û îdareya Kewaris ya Şamê de heye ku li wan mintîqa jî tiştek bibe weke bê em bi hevdû re binisqên em karibin bitefêne. Dêzdar, îro ro em bibêjin cotkarek heye, erdê wî hebekî dûr e. Heger Xwedê neke, zirar dûrî gelê me be. Em ti carî zirarê naxwazin û em naxwazin agir bi erdê kesî jî keve. Lê heger çêbû, wê çi bike? Divê çi bike ewaya? Heger îtfaî dûrî wî be, divê ew çi bike? Divê tedabîrê wî çi bin? Weke cotkar. Ev xwe birî niha me wilo di rûper ya belediyê de jî ya Şaredariya Qamişlo û ya me yê Facebookê ya me ya Focîya Tifa ya Qamişlo me wilo weke şiyarbûnkê da me cotyara û muzara hemika rastî pêk anî bin ê gelkî baş bû yanî mînakê karin bêjin jî yanî dora wî erdê xwe paqij kiribê neqebêna tixob û tixob vala hiştibê. Yanî derasa ku werê nav erdê wî na jî gereke jêr bêjê qelînê tey bodra bi te re ne ew sarîcê tey avê sarîcê ya avê bi te re ya ji hey wê mitbexat ya ku bi te re xwarinê çê dikê divê tey jê hebê ji hey çixare hebê daliyê mîkanîk û kehrebê de jî ev derasata hazir e ne hazir e yanî elene wilo hebin gereke ê cotyar bi xwe bêjê bê çêneke erdê min ve hazir bike nû derbas be û xwedênekê tiştek bû jî yanî karibê zû bi zû çiqa ji va îtfaîya re lê bixê karibin nêzîk werin derbas bin bitefêne wek bê ê baştir be yanî ev ya ya ewil destpêkê ya duwa hazirî wa jî gereke tiştnemey teqlîdî hene çiwalê wa şil bin hazir bin ji ber bi rastî ew jî wek îtfaîyê ne ew jî wek dîfaa medenî em bêjin divê em hemû bi hevdû re arîkar bin di wê deqê de. Yanî em karibin weke bê mudiret negihê negihê kesî, ne bes weke bê em mînakê bêjin, negihê kesî em karibin bitefêne. Û timî jî şîret çiqa li aliyê gunda go hebê di aliyê em bêjin şêxê me, melayê me, komînê me, mezinê me, kal û pîrê me ji hey zaroka hebin agir nekin, Striya neşewtêne ji ber îsal bihar maşallah yanî em dibînin. Wek dibêje bihar giya kabokê. Giha kabokê û strî yanî gelek jê em dibînin gund xanî xuya nakin ji wî geyayî. Vê ceb dista jê bikin neşewtên ê baştir bê. Belê. Rêzdar Nafa ez werim li gel te him jî Rêzdar Hisên behsa tiştekî kir got dema du zad li kêleka hev hene Ew sînorê wan a. Heger sînorê wan a axa wê hebekî bilind bê ya parastinê bikin ya carna giyayê bi zirar çêdike berî wê ya em bêjin şewitandin ya rahiştînê wê ewaya jî wê bihêlê gê ferq û cudahî çênebe di aliyê germê de di aliyê him jî heraretê de wê agirbûna hanê de. Lê we hişyarbûn dayê cotkara yana ji vî ya lê hanê de. Ji yanî erka esasî ser milê me weke cotkar şiyarbûna cotkar e. Weke min bêjin tewîya. Tiştê ku tê ser milê me mesela niha yekîtiyê me li bajara hene. Diriya wa re komunalê me hene cemîyat. Diriya wa yekîtiyê me elm dine li raîsê cemîya ji vê şiyariyê dine wana meselê bêjin em bêtixûb ne. Cana giyayê bi zirar heye berî wê bi demekê dişewitînin, dermanekî bi ser da dikin. Ji bona te'del wî zadê hanênê hûn dibînin jî û hûn ji me bêtir jî vê rewşê dişopînin. Hûn zanin pê dema agir bi cîkî ket bela dike. Bi xwe dinya germ jî. Niha niha ser milê me tê yanî weke kîtiya cotkar e. Ev şiyariya cotkar e ser milê me tê hatqê me ye û em dikin jî. Berê me belavok digerandin yanî îsal bi rastî rewşa me wilo rewşeke taybet bû me ev tişt nekir. Ema wek meselê tedabîrê xwe ji reîsê cemîya meselê me ilm da wana me got hey ji xwe û vê halê hebin îsal bi îtîbar baran te çê ku dê şînayî wekina kerem kir me beledî etfayê got bahar gihaye kabokê. Rastî yanî Çawa ji par bêhtir dîqet. Zadin hene cana mero di nav di winda dibe. Hingî maşala dirêj bûne. Bêhtir parastin jê re dibe. Yanî heta mesela ne cotkar tenê miletê gund cî kê. Heta xwediyê terektora me ilm daye wana. Mesela xwedênekê rewşeke wilo çêbû divê terektor hazir bin ji bo filahetê coht bikin agir neniqilê aliyê dî jî kê. Û meselê ev şewitandinan hat bi behs jî dikê ev jî me ilm dawa me gotiye vî tiştî nekin mesele yanî îhtîmal ji destê we derk bayek werê hûn agir berdine wî gayê ku hûn dibêjin bê şewitêne bak werê ji destê we derkeve ev herê nav zad wê zad bişewitênê. Yani ev tişt me tedabîrê xwe kirina weke perwerda mesela diriya perwerdara cemiyatê xwe wara me berê jî me dikir û dîse jî em yanî em vê dikin. Ama niha tiştê bêhtir tê xwestin bi rastî yanî par parastin zêde bû. Hebû imkaniyat hebûn. Ama îsal belkî imkaniyatê wilo bêjin weke asayîşê me hêzê eskerî wilo mecal nebî. Ama bêhtir ji cotkara tê xwestin. Ji milet tê xwestin. Weke niha kerem kir heta ku werê xwestin em bêjin di camiya xutba de bêjin. Bêjin bê wela Her kes cotkar e. Gepa wan giyay ber devê wan bi xwe. Mesela zadê wan a keda wan ev çend heyva hûn tê de kar dikin kedê dikin divê ev heyva haya hûn parastina zadê xwe bikin. Yanî îtîmada xwe neberdin ser xeyra xwe. Yanî wela wê ez ê mal wê Xwedê çêkê di Xwedê wê himênî. Yanî ev em bêj wekî di mîlê ol de jî kê Xwedê dibê eql we tewekkul ne ev jî heye. Ez ê parastina xwe bikim tiştê dî em karin bêjin ser Xwedê bêre ser filan kes. Ev tişt yanî me bi rastî me pêk anîna. Yanî em Bê ku yanî werê xwestin jî em ev erkê me ye yanî. Wacibekî me ye em cotkarê xwe bi şiyar kin em bêjin. Belê Rêzdar, girîngiya hevgirtina gel, alîkariya gel bi hev re bi taybet di dema mûsim de. Rastî jî wexta ku gel mesel destek bê alîkarî wê heye jî ev çanda yanî civata me ye yanî bê ku însan bêje meselen ez ne di wê baweriyê de me wela agirek girte zadekî û xwediyê terektorê meselen em bêjin terektor e wela ew gundî xwedî dernekevin alîkariyê nekin. Yanî çandeke me exlaqî heye xwezayiyeke me vê vê cografyayê heye. Ew û em hevdû meselê mûsim de qûtê heve qûta rizqê însan e. Yanî ev ev rizq jî kê ne ê wî tenê ye jî ê milet sax e jî. Ji ber wilo jî milet wê xwedî lê derkevê ne û xwedî derdikevê jî kê. Belê û giring jî ku xwedî lê derkeve ji ber xwedênek heger agir bi zadê mirovekî ket wê agir bi ê cîranê wî jî keve lewra ji hemiya tê xwestin ku parastinê bikin. Rêzdar ez werim li gel te me behsa hevgirtina gel kir me pirs ji rêzdar nafe kir lê ez vê pirsê ji te jî bikim li gorî we beşê îtfaiyê hûn çiqasî nêzîkî gel in û hûn ji wan re dibêjin ya na derbarî wê çawa parastina xwe bikin çawa Nêzîkbûna wana ji aliyê xwezayê de hebe, ji aliyê erd hebe. Niha rastî dema ku yek dibe beşê îtfaiyê dikarê bêjê nîvî eskerî ye û nîvî medenî ye. Timî em nêzîkî milet in. Hem di aliyê her tiştî de. Ji ber em bi hewara wa ve diçin. Telefona gotê ji me lê dixin. Nişkê di hûn dirin. Em dirin tefên yanî heta xwediyê malê ji dev her tiştî xwe diberdê. Xwediyê alîkî em dikevine wê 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 Agirî dem bitefin wana em weke bê emlakî nabê wele canê zarokî wa nabin. Timî em nêzîkî milet in. Şiyarbûn ê me yanî her fetrekê ev hemlatê me yî poroşor me diwezeandin û hem me çend derba me tanî cem xwe foc me weke bê perwerdatê di aliyê emelî de jî me dawa û hem nezerî jî wek şiyarbûnekê me dawane. Ev aya di aliyê perwerdê de Lê weke me di nava axaftinê xwe de jî got, carna jî pêwîst e ku erdek dûrî erdekî bi, hinek ax di orta wan de bi. Carna tu dibînî her du erd jî bi hev zeliqîne. Yanî hûn di vî alî de evaya çi tê xwestin di nerîna we? Ev na yanî çilo bêjime te îsal piçikî wek bê baran baş bû. Ez karim bêjim bê mizareyê me jî tema bûn. Yanî tiştek nehiştin vala. Yanî mesafetekê jî vala nehiştin, hemû jî weke bê çandin. Di vir de yanî hêviyê me ew in û bi rastî em va hêviya gelekî di miletê xwe de dibîn û miletê me wilo jî yanî bi rastî arîkar e me re diqedimê nê ji ber ev 14 sal weke bê rewşa me ke weke Rojava em di va merhela derbas dibin. Hem di aliyê barafira wana de hem di aliyê yanî gelek tişt mer derbas bûn yanî rastî miletê me timî Em weke focê îtfayê em dibêjin yanî keda miletê xwe em ji bîr nakin. Timî bi me re bû. Timî bi me re agir bane, tevcîrek bane, çi bane miletê me me re arîkar bû. Rastî wa jî weke me canê xwe dida. Dixwest got ku me re bitefêne û berî niha jî ev hemlatê ku me çêdikin hedefê me ew bû. Ku miletê me heme zanibê bê çilo weke îsafat ewelî em jê re dibêjin. Zanibê ku zû bi zû çilo karibê bitefênî heta ku îtfaî were bo ava. Yanî gelek jê em çûne gelek gunda me tensîq bi komîna mecalisa ware dikir me perwerde ser dida. Miletê me jî ji bo wilo niha ew we'î ew zanebûn cem wa heye timî amade ye xasin vê heyva mûsim de ew jî haziriyê xwe dike telefona me diştexilin dibê traktorê me bê meselen sarîcê me yê avê bin Bîrê me avê bin, ê di xidmetê de bê, deqa ku lazim bê, em ê jî bore arîkar bin û ji xwe ehlê gunda birî weke bêspasiya we gelekî dikim. Rastî hemû jî hazir in. Çiwalê wa destê wan e û heta îro jî ez bêjime te gundin jî hene derdikevine parastinê. Derdikevine parastinê yanî ew bi xwe jî wilo wilo weke erkekî ser xwe dibîne. Carna jê gundin hene şebeke nagê wê de em bêjin şebeke gelekî li wê de kêm e heta nikarin ji îtfaiyê re lêxin. Yanî erkê tê ser milê wan a ku parastina xwe bikin yanî wê çaxê ne hewcê îtfaiyeyê jî. Ew xwe dema parastina xwe bikin ew bi xwe karin îtfaiya xwe çêkin yanî karin diriya ew îtfaiyê biçûçik hene. Ewana heger hûn jêr dibên çi ez dixwazim tu ji me û temaşevanan jî Belê rast e niha yanî ev mînaka te got gelek derba me re çêbû. Yanî ez karim bi nav jî kim li gundê Topiz dibêjinê de beledîk li wê dirê hebû. Li wê dirê me perwerda xwe xilas kir. Piştî fetrakê em çûne cem wa ku wa terektor bê çilo kirine weke weke îtfaiyê haziriyeyê kirine ji aliyê avê wa de ew tefaya qelînê bodra li cem wa nabûn. Ehlê gund bi xwe derxistibûn wek em bêjin hêzeke cewherî derketibûn bê çilo parastin dikir wane bi rastî kêfa me gelkî hat. Kêfa me hat ku nû ew perwerdê me encam girt. Nû miletê me kete wê we'yê de. Wa jî dît ku ew jî îtfaî ne. Yanî derbena jê rast e teyî min destpêkê got jî derbena diriya WhatsApp re, diriya eternetê re derbena ê tune bê. Ji bo wilo me reqemê serokê şehredariya bi xwe jî wek serok û hevserok me bela kirine. Hundirwê belediyê bi xwe jî wa bi xwe jî weke lîcana çêkiriye ji hemû beşê hundirwê belediyê de ew bi xwe jî ê 24 saeta li belediyê bi itfaiyê razin. Hem di aliyê parastinê de bê, hem di aliyê ku tiştek ji wa lazim bê, hem aliyê ku wê coğrafya xwe, mentiqa golê na jî bikê ji bo ku itfaî zû bigihê de. Ji bo lo yanî şehredarî jî cihê spasiyê wa jî weke bê ev çî kiriye. Milê. Rêzdar Nafe em behsa pirsin din bikin ew jî girêdayî mûsim in bi taybet girêdayî genim dema em bêjin nirxê genim bela bû cotkara çawa lê dinerî? Çawa li serê dinerîn? Bi rastî jî wexta me jî his kir. Em jî facîn. Bi rastî jî yanî ser yanî tiştê ku sera wê derketî û gorî mesrefa ku cotkar lê kirî dûrî heva. Nerazîbûnek yanî weke em bêjin em bê şara giştî de nav cotkara sax de ev nerazîbûnek hebû. Yanî piştî ku zêde jî bû û hê jî tesîr sara wê ne cotkar ne razî ne. Ber ku mesref lê kirine. Yanî karê bêjê heşt heyva pê muştixûl dibên. Bêjê mûsimê way salê ye bêjê. Yanî mesrefeke zêde lê dikin û ew Tesîra ku dan bi rastî ne li gorî hev e, kêm e. Li gorî nêrîna te seher çiqas seba baş bû? Yanî 500 û banî 500 bana wê baş bana. Ji ber Yani heta 450 jî 500 wê baş bana. Ji ber mesrûf pir bû. Ha. Yani erê em bêjin baran hat mesele mazot îsal em bêjin weldat neşixulîn ama semad cohte Terektore cohte bi dolar standina hemû tiştê wa bi dolar bûn. Ê mesref bû bi rastî. Yani gorî dîraseta me çêkir zêdeyî 400 mesref çû. Ji bo wilo jî tesîr bi rastî ne ne cih ne ne meqbûl bû. Çinîn wê çawa bi li gorî nerîna te ji aliyê derasa de ji aliyê patoza de? Çinî jî niha meseleyê mazotê wa zêde kirine. Wê yanî mesela derase jî wê zêde bikin. Par heşt bû, heft bû distandin. Hinek giha belkî giha daha jî îsal wê zêde bê jî. Meselê wê ber ku ê derasê yanî ew ê himal jî kê mazot bihat bê mesela hem tişt pê ve girêdayî ye. Ê himal jî wê Heq li destê xwe ye xwazî. Terektore pêra, xeyatên, mesref zêde dibe, ê derasê jî wê mecbûr e zêde bike yanî. Talî derîba kî dê cotkar dê. Yanî me dixwest yanî bi rastî îsal dehme wilo ji mazotê ji derasa re hebana. Ji bo meselê ev ser cotkar sivik bûbana. Rêzdar û heta çi astê? We xwest xwesteka we hebû û him jî we çiqasî alîkariya cotkar kir? We di kîjan alî de alîkariya cotkar jî kir? Bi xwedê me alîkarî yanî meselê bi cotkar em em cîhatê manî me mudaxele kirin. Yanî heta kîtab me ji meclisê tenfîzî re me ji hemû mecalisê yanî hildaye nû meselê cotkar Alîkarî pêr nabî. Hacet ji ber devera me deverek zîraî. Û mintîqa weke te gotî mesela bêtirê xwe îtîmadayên ser zîraetê ya. Û yanî weke min bêjin dewlet Sûrî dewleta Sûrî bi xwe yanî ser îtîmadayê ser zîraetê beşekî esasî ye zîraetê di di îqtîsadê Sûrî de yanî zîraet beşekî esasî ye. Em vê jî em ji bo wê jî em dixwazin yanî dehm ji cotkar re hebî. Cotkar bişeceî yanî sala bê bêhtir karibê xwedî li erdê xwe derkevê yanî ne tesîr mesela kêm bê guh nedinê de şolî nemeşê rotîna zêde nebê hebê wê cotkar wê ji dev erdê xwe jî biqerî. Vêca hêviyê me nû ev rotîna zêde nema bimênê meselen dehm ji cotkar re hebê di hemû milî de. Meselê bizir de, meselê sema de, mazot de ji. Heker wilo nebê bi rastî cotkar wê ji dev erdê xwe jî biqerê. Nema biçênî. Tiştê herî pêwîst divê dehm hebe. Îro ro gava dehm hebe ji bona wî cotkarê hanê bi taybet devera me pirê wê ya îtîmada wana li ser zadê. Çi zadê wî hebe çi zeviyê wî hebe bêtir mentiqe zîraî. Û him jî divê dehm hebe ji bona Salim bê û ew jî xurt bê û bi hêz dakeve erdê xwe. Teşcî hebê jê re teşcî. Rêzdar di milekî de me behsa derasa kir lê xeleka me îro bêtir em behsa rewşa awarte dikin, bêtir behsa îtfaiyê dikin, bêtir behsa zîraetê bi awayekî berfireh dikin. Lê derasa jî cana jê tu dibînî di riya Wê derasa hanê di şewatek bi wê erdê hanê dikeve. Di vî alî di we xwediyê derasa xwe hişyar kir, we cotkar hişyar kirin ya na? Ji xwe yanî me berê jî gotiya meselê cotkara jî kî yanî dema derasa werê ser zadê te yanî heqê te ye, mafê te ye ku tu ji xwediyê derasê bipirsê, derasa wî çiqa caz e, haziriyê wê atfayî pêr heye nîne. Hema heta trektor jî ê pêr e. Yanî heqê cotkar e ku bipirsê ji xwediyê trektorê jî. Ka ev trektora wî çawa ye? Yanî hazir e ne hazir e. Bi rastî jî yanî demê çûn salê çûn agir jî ji derasa çê bûwa yanî. Dîtin e derasa di nav de şewitiya. Ji netîca çi ehmala xwediyê derasê ya. Yanî atfayî ya pê re nedaniya, hazir nekiriye ya ew teslîha wê na zêde guh nedayiyê de. Ama xwediyê derasê erê naxwaze bes ama ehmalî jî pê re çêbû. Yanî dikê. Heta wilo çêbû. Carna meselen zadê xwediyê derasê jî Zanê mesela zadin hene bi rastî gelek strîn e yanî ku xwediyê zad guh nedayiye de gemar derketiye ê derase zêde weke divêt heşkê çikînakê pêre nabelê ew jî kê tesîra wê heye. Yanî divê îtfaiyê bi hemê derase bê îtfaiyê gerek nemeşî. Ew wexta ku kaxetê xwe destpêkê çên zîraetê çê dikin gerek ê li komîta şopandinê hebê derkevê lêkolînê ser wê derasê bikê ka atfayî pêr heye wele nîne. Nebê gerek muwafeqê jî nediye. Belê. Rêzdar di vî alî de hûn dişopînin ya na îtfaî bi derasêr hebe. Îtfaiya biçûk. We dîtî ya na yanî û ti carî bi wer çêbûyê yanî Xwedê neke di riya derasêrê zad şewitî. Niha rastî wa salê ku çûyî me nefsa vê lijnaya me awarte de ku derdiket tensîqa me bi mehruqata re bû. Yanî mazot nedidan heta ku nehatibane cem me pelik biribane û me li wa qelînîna me fehs kiribane ê bodrayê. Ji xwe gor temîma me jî bela kiribû her dirasek divê çar qelîne pêre bin. Her wezna her qelînekê jî 16 û bi jor de. Yanî hevdeh bê, hejdeh bê û 20 bê çiqa pêr hebê qenca. Bes ya herî kêm divê 16 kîlo bê, çar qelîne pêre bin. Ji ber wek tecrîbeyê me çêkiriye bo her çarqelîna dikarê yanî xwedênekê derase bişewtê karibê pê bitefênê. Yanî yê kafî bêjê re ew kemî ye. Îsal piçkî wela wilo yanî tensîq çêbû bes ne wek wa salê ku çûyî bû. Derase min hatin yanî hatin cem me, me qelîna wan fehs kirin. Me hem wilo ew elimandin çilo zanibin qelîna te vala ye ne vala ye dagirtiye ne dagirtiye. Tu çilo dikaribê pê istixdam bikê, dikaribê pê bitefênê. Ev qelîna bodrayê ji bo çi ye tu pê bitefênê? Taban hem ji bo aliyata ye û hem ji bo mewadê betrorê bi şekil am e. Û ji bo heme agira jî çêdibê bes ke alemê got ser deynane ji bo mewadê kehreba û aliyata mewadê betrorê neftê wana ye. Em werin sedema herî bêtir çêdibe û şewatê bi erd dixe. Çi sedem e, çi sebeb e û çawa şewat çêdibe? Sebeb gelek in rastî. Em karin çendeka bêjin ji xwe cewê mey niha ne wek sala dî ye û ne wek ya dî ye. Dereceta heraretê sala dî giha teqrîben em karin bêjin 45 û banî de jî. Îsal heta niha hê me ew dereceta heraretê nedîtiye. Ya duwa ji cixara ye. Ya siya ji xwediyê wê misleha ku ê ku bi derasêr derdikeve ê xwarinê çêdike. Fitrekê û belkî hemika rewş dît daliyê xazê wana de papora hineka çêdikir, hineka ser em bêjin weke bi darik wa tanîn agirek çêdikirin sebeb ji wê nayê jî. Ya ev serê me evê mezin î şahînatê ku derdikevin şikmanê wa şikestîne şerarê tavêjin. Ji ber îsal jî em dibînin bê bihar çiqas e di nav erda de şerarek jê guherê nav wa stiriya û stirî jî belkî du mitro rabûne maşallah. Yanî wek benzînê dişixulê. Xasin ew em bêjin ew serê stiriya nîne wilo wilo eyn weke weke a weke weke em bêjin weke bombekê ye. Ku agir digiriye teqênê bela dibê ew şerarayê ne. Û ji xwe diye derasa bi xwe yê jî. Yanî berî se ew derasa bikeve nav erd de Gereke siyanekê jêr çêkê hem di aliyê kehrebê de û hem di aliyê mîkanîk de. Gereke hazir bê jê re. Ne tema bê. Bê wela va nema min ev çuwal xelas kir yan min ev donim xelas kir ne. Dizanim bê ku derasa te nema ê sekinê ê weke îhtîkakê hesin şerar ê derxê bisekine. Bisekine weke derbinan dibêjin saetekê ber kêm bê lê tê gihêyê de ku rizqê te bê. Yanî sedem ev jî hene û zarok. Yanî ez gelekî ez vêna ez dibêjim wek şiyarbûnekê ji hey zarok aliyê gunda gelekî hebin. Xastin gundine me hene belkî hê ew nanê tenûrê çêdikin, em bêjin nanê sêlêya. Ew zarok tên wî agirî dilîzin û ji xwe geya jî ketiya ser xaniya çêbûye û ji xeyrî erdê. Yanî ey ey agir zarok go bilîzê yanî rastî ê agir gelekî berfireh bê. Nav sebebê hemû me digot jî yanî ev na mer derbas bûne me gotî yanî tecrîbe mer çêbû. Yanî heta ev salê got çûyî jî tavik hingî dijwar bû rok. Rastî ew qetê şûşa hebûn di hundirwê nav erda de. Ji wêna jî em weke difayên bi an terîq eşea yanî dihişt got wek mukebîrê germ dibû digirte zada. Vêca yanî esbab gelek hene yanî. Yani tiştê mir derbas bû û xwastin evê dustê weke evê dihatin çewitandin. Yani mentiqena hebûn aliyê Til Hemîs wek dikarê bêjê û hinek tara di nava de bûn. Tiştine wilo hebûn dihatin çewitandin zadwanî. Yani vê cem bi hêvî ne inşallah tiştekî wilo îsal nebe û bi silametî derbas bê. Yanî him jî te behsa aliyê derasa kir, te aliyê wî cotkarê hanê kir. Ne tenê ji tifayê tê xwestin, ji xwediyê wî zadî jî tê xwestin. Îro ro divê hevgirtin Ya me hemî ya hebe him jî rolek tê ser milê ragihandinê jî yanî divê dewrek ragihandinê jî hebe di aliyê tewîyê de him jî we hejmar jî bela kirin. Rast e belê mejmar jî bela kirin û elam yanî ez karim bêjim cihê spasbûnê bi rastî texsîr nekir yanî ev gelek salan ku tê aliyê mûsim numara jî bela dike û rastî. Cihê îtfaiya jî bê li ku sekinîne cihê wa jî bela dike. Û hemlatê wek bê tew'iyê ewna bi xwe jî weke bê arîkarin me re bela dikin ji bo ku milet wek şiyarbûnekê didê wana. Rast e ji xwediyê erd jî tê xwestin yanî aliyê parastinê de ji wa tê xwestin. Di aliyê meselen timî yanî li cem xwediyê de rasê bê şîreta lê bike, li emala bike. Di aliyê wek em bêjin meselen çixara de, di aliyê mitbexa wîna de meselen yanî weke bê em bi hevdû re çiqa em karibin derbas bikin ê baş bê. Û tiştê herî xweş mero bêje jî ji vî alî dê gelek jê hene xwediyê derasa, mesleha wana li nav erdekî beyar e. Gava li nav erdekî beyar bê yanî bandorek neyînî nagîne zat jî yanî em bêjin hinek agir ya pirîskek çêbû ji aliyê paporê de bê ya ji aliyê agir de bijî nare nav erd. Ji ber di cîkî beyar de yî. Yanî divê hemê xwediyê derasa meslehê wana di nav erdê beyar de bin. Rastî em sala çûyî jî me gelek lahizan ne wek berê kon deynan. Heme ew weke ew kenvara bi xwe re mutneqil a bi xwe re tanîn yanî gelkî baş bû ew na. Hem arîkar bi ware bû jî ji bo aliyê hem mitbexê û hem aliyê çixara wan e û hem aliyê razandbûna wan e û hem aliyê ku lê selihandin jî yanî. Yanî tişkî baş bû ew na û heta ez dikarim bêjim wa bi xwe jî weke xizanê avê bi xwe re anîbûn. Got xwedênekê tiştek bû bana yanî cî de tefandin û ji me lê dixistin. Yanî derbena em digihan jî ku wa bi xwe wa bi xwe bi xwe weke bê ew agir tefandiye. Belê rêzdar Nafe em werin li gel te û gotina te yî herî dawî derbarî mûsim jî û him jî derbarî cotkara, derbarî gel û him jî hevgirtina wan derbarî mûsim. Bi rastî jî yanî wextê mûsim de sa yanî Wextekî girîng e. Yanî hev girtina me erîkarî em wek bêjin cotkar jî û milet jî û xwediyê derasa divê bi hev re erîkar bin. Yanî ne meselen em îtîmadê berdine ser em milekî tenê. Divê her kes şiyar bê heta xwediyê foksa ê rikaba dibin û tênin ser şifêr. Hay ji xwe û çixarê xwe bin rikabê xwe şiyar bikin. Her yekî di milê xwe de şiyarî bidê hevî. Ji bo mesela vî mûsimê em silametî derbas kirin. Ji xwe meselê niha sewama ewa jî kê milê zîra awa de caiz in. Yanî sewameyê ku îstiqbala genim bikin. Haziriyê hene ji vî milî de. Ama ma milet vêca. Milet jî kê û cotkar jî divê ew jî terefê xwe ve zadê xwe biparêzin. Şiyar bibin di hemû mila de yanî meselê tewiyê de heta şivan nînin şivanê li ber xwe Cana çaya xwe çê dike ew jî şewatê çê neke. Yanî hay agirê xwe hebin. Ew ew şivan çaya xwe çê dike weke te gotî xwe heke xwe Çi bê yanî meselen agir dikê divê hay ji wî agirê xwe hebê. Yanî gelek cara agir biriya meselen agirê şivana re çêbûwa zat şewitiya. Yanî ev tewîya hêviyê me ji miletê me heye ku ku hay ji xwe hebên û bêhtir şiyar bin guh bidine mûsimê xwe. Ber ku ne rizqê wî tenê rast e ew pê teebê warideke jê ji bo wek Mala wî tê ama ev genim ji fêdê dê civatê sax jî waridekî îqtîsadî ye ji ji milet re yanî ji dewletê heta ji ji dewletê re jî yanî ji bo wê jî kê em hêvî ne meselen xwediyê terektora evê ku me agahî dayî wa hazir bin mesela şiyar bin kengî mesela telîfonê wa lê xistin û xwedênekê agir çêbû hazir bibin. Ne me wilo serê xwe danî razan û telefona xwe qapat kirin. Gerek em em ji vê derbas bibin. Em hemû bi hev re alîkar bin. Wacibekî me hemî ye. Wacibekî exlaqî ye. Berê jî yanî mesela civata me bi vî rengî ye. Me jiyan kiriye bi bi hev re alîkariyê dikin. Ya ma em dîsa em weke hêvî ji wan dixwazin. Cotkarê me şiyar bin. Belê. Rêzdar Hisên herî dawî tê çi bêje? Rastî em dixwazin silametî ji xwe derbas bibe herêk rajê keda xwe, rajê rizqê xwe ji ber rizqê hemiya ye. Yanî em karin bêjin ji însan bigire û heta ê wek em bêjin ê dewala wana jî yanî ê pez wana. Û em bi hêvî ne jî ê ku xilas kir firazê xwe neşewitêne. Ji ber dema ku baran tê Xwedê Teala ku wê baranê dişênê ekîd helbet ji bo însan e jî û ji bo ku ew ew heywanê ew pezê ku bixwe jî. Yanî em bi hêvî ne ku ji bo wan teyran ji bo min got heywan hemû weke bêm şemilandin yanî ji bo hemûka ye. Yanî hem hinek feqîr hene heta pûş kayê didin hev. Ji bo weke bê heywan ji bo weke bê aliyê çile wana de jî mûnetê wa hilênî. A. Yanî em bi hêvîne wa firaza jî neşewitênin. Ji ber wexta ku îro ê me hat çandin û êm bû firaze û ê wîna hê maye meselen ez firaza xwe bişewitênim agir bineqlê wîna jî. Yanî ji bo lom bi hêvîne yanî firaza neşewitêne. Di aliyê elmî de jî tadêl erd dike. Tadêl erda jî dike. A rast e tadêl erda jî dike. Ji ber gelek heywan hene heta têne şewitandin yanî. Di aliyê olê de ew jî guneh e ku wilo dikin. Guneh di rajinê de. Û em bi hêvî ne yanî yanî di vî wextê mûsim de îtfaiyê me hemû belakirî ne. Yanî hem di aliyê sînaa de ez karim bêjim ev miamilê tener ê neftê wana çêdikin. Ew jî ji hey Di vê fetran ha mûsim de tfaiyê me belakirî yanî ew jî ji hey va miamilê xwe hebin. Muesesat, miamil bi şekil am yanî ez dibêjim. Ez bi hêvî me miletê me jî evê ku hewşê wa sitirî geya tê de hişk bûyî yanî bi distajê bikê, agir pê nexê. Yanî heta weke bê piçikî dîze komkirina me îtfaiya her yek vegerê cihê xwe wana xwedênekê ku tiştek dibilo bibê ji bo hem em hazir jî bibin, haziriya me dehqet jî jê re bibê. Û em spasiya we jî dikin rastî. Saeta we xweş. Saeta we jî xweş bê, keda we jî pîroz bê û him jî em mûsimekî baş hemê cotkarê xweş, hemû gelê xwe dixwazin. Rêzdar Hisên Mihemed, Rêveberê Beşê Agirkujiyê, Rêveberê Beşê Etfaiyê li bajarê Qamişlo gelek spas ji bo we, keda we jî pîroz e. Rêzdar Nafe Nemo, Hevserokê Yekîtiya Cotkara li bajarê Qamişlo, keda we jî pîroz be, saeta we jî xweş be. Em mûsimekî baş hemê cotkara ji hemû gelê xwe dixwazin. Temaşevan û bînerên me hûn jî mînin di nava xêr û xweşiyê de.